Bi hatina cejna Qurbanî amadekarî li her derî têne kirin. Li kampa Kewrogozkê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê jî amadekariyên cejna Qurbanî têne kirin û xelkên nava kampê haziriya xwe û cejnê dikin. Kamîreya Rêbaz bi gerekî di nava kampê de rabûye. Ji nêzîk ve rewşa xelkê şopandiye û derbarê rewşa cejna Qurbaniya vê salê xelkên di nava kampê de bi taybet xwedanên dukanan tevî ku gilî û gazindan ji tevgera bazarê dikin û behsa bandora korona li ser xelkê û kirînê û firotinê jî dikin. Lê dibêjin cejna Qurbaniyê tevgera wê ji ya cejna rojiyê baştir e ji ber qedexeya çûn û hatinê rabûye. Ku eyda berê hezar hebû, ew çûn û hatina wilo zêde nebû, dilê alemê ji kes nîbû. Niha alem meselan piştî ku hikûmeta herêmê meselan biryar da ku av însanê hinê meselan derkevin, a alem ji xwe re diçê şixula û tê. Weda pişkî tehesu tê çi weke hûn dibînin alem fêkiyê xwe dikirê û radê xwe dikirê û bi xwedê em tu bikê û nekê em pişkî wilo dilşikestî ne ku em bêjin me em ne dilşikestî ne em dilşikestî ne yanî me dixwast xwezî meselen em li welatê xwe bene ev jî welatê me ye bes tekîd welatê me ho tu bikê û nekê pişkî şîrîntir e. Em na eydê ne hereka eydê baş e wela hereka gek baş e şekir jî zafa tişt zafa tesîrata eydê jî baş e şekirê gelkî erzan e baş e wela bi xweş dikin hereka elemê gelkî heye. Em gere spasiyarê me Kurdistanê dikin, misade ve penebera re kirin, ev derî ji me re vekin, hereket çêbû, şixul çêbû. Bi Xwedê ev eyd çekê kêm bû, ew eyda dî xurttir bû ji vê eydê, ew eyd eyda ewil jî bû, alemê haziriya xwe jî dikir û û çekî neqeba eyd û eyd jî nîzîkî hevdû bû. Ji bo wilo piçekî hereke kêm bû. Bes ev jî baş bû elhamdulillah. Welatiyên nava kampê de jî nerînên cuda li ser tevgera cejna Qurbaniyê di nava bazara kampê de didin xuyakirin. Her wiha xudanên dukanan behsa nerxên kelûpelan jî dikin. Weka eshar, xwedê eshar jî kîse baş bûn. Ne wilo meselen bêje wela hikûmî hebû di alemê re ne baş bû. Elhamdulillah baş bû. Mesela es'ara bi şiklekî am dikarê bêjê teqrîben yanî es'arna mu'tedil in yanî gor gor me ne wekû wekû penaber yanî. Di cejn û bone û helkeftên vê salê de bandorek pir li ser xelkê hatiye kirin bi sedema belavbûna vayrosa korona. Ji ber wê yekê tevgera çûn û hatinê û bazarê û rewşa xelkê bi sedema korona pir têk çûye. Li aliyekî din jî her çend sal û dem li ser dûrbûna penaberên Rojavayê Kurdistanê ji cih û warê wan re derbas dibin. Lê dimîne hêvî û xewn û cihê keyfxweşiya wan e ku ew careka din vegerin li ser cih û warên bav û kalan û cejna xwe di nava kes û karên xwe de û bîranînên berê de derbas bikin.